Binavê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd û pesindan ji Xweda re be. Selat û selam li ser mezinê me, serok û rêzanê me Hazretî Muhammed Mustafa aleyhisselam û li ser tamamê ehl û eshab û etbaî wî be heta roja qiyametê. Tamaşevanên hêja di bernamak nû ya Siyerî Nebî em li pêşberî we ne. Îro di bernama xwe de em ê behsa hedîse û bûyerê sala hîcretê pêncemîn yê got li Medînê bi kar hatiye em ê behsa wan bikin. Nexwasim jî ji van hedîse û bûyeran em ê behsa herba Xendeqê bikin. Sala hîcretê pêncemîn herba Xendeqê bi kar hatibû. Hefta borî ji vê herbê me behsa peymana zarê Qureyza Yahudiyê di hundir Medînê diyê Qureyzayê got peymana xwe û Resûlê Xweda xira kiribûn. Me behsa wê hedîsê kiribû, bes dema me bi dawî bibû, me jî sohbeta xwe qedandibû. Me got sala hîcretê pêncemîn müşrikê Mekê bi 10,000 leşker yê çekdar hatin ser Medînê. Dora Medînê hemû pêçan paşê ji bo got êrişî Medînê bikin di nava artêşê de ji artêşê di nava artêşê de Yahudiyê Nadir hebûn. Serokê Yahudiyê Nadir Huyey bin Ahtab çû ba serokê Yahudiyê Qureyza Ka'b bin Esed ji bo got Yahudiyê Qureyzayê di hundir Medînê de ew ê got mutefeqê Resûlê Xweda bûn. Bi Resûlê Xweda re peymanek ya aştiyê di hundir Medînê de çêkiribûn. Ew serokê wan re Huyey bin Ahtab hevdîtin kiribû. Ji bo got Huyey bin Ahtab wê peymana xwe xira bike, yanî ew qanûna esasî ya got Resûlê Xweda di navbêna xwe û xelkê Medînê de yê xeyrî Müslûma çêkiribû. Ji bo got Huyey bin Ahtab wê peymanê xera bike. Ka'b bin Esed Huyey bin Ahtab çûbû pêra axivî bû, wî qane kiribû. Paşê Ka'b bin Esed ew peymana neêrîşkirinê ya aştiyê got di navbêna wan û Resûlê Xweda de ew kas qetandibû. Qasidek şandibû ba Resûlê Xweda, gotibû here ji Muhammed re bêje ji îro bişûn de di navbêna min û wî de tu peyman tune, tu soz û bext û ehd tune ye. Yani kî karibe bike em ê êrîşê ev bikin. Resûlê Xweda dema ev xeber bihîstibû, gelek mehzûn bibû. Çünkî şuha Medîne rojnî zor zehmet de derbasibû. Dijminekî girîng, dijminekî pir bi îmkanî pir meşiya bûn ser bajêr. Ji bo got bajêr bi carekê ji binî de ji dar de dîne hatibûn ser bajêr. Kufra Erebistanê hemû civiya bûn. Yani bi yek quwetê êrişî bajarê Medînê dikirin. Ji helekê de quweta dijmin, ji heladê de di hundir bajêr de munafik hebûn. Yê got bi devê xwe digotin em Müslümanin û bi dilê xwe neyarê Îslamê bûn, neyarê pêxemberê Îslamê bûn. Bi şev û roj li her civat û cemaet û kolanê neyartiya İslam û pêxemberê Îslamê dikirin. Ji heladê de astengiyê aborî hebûn. Yani hê muhacir pirê wan bê mal û milk û bê aîle bûn. Ciwanên Müslümana li neqeba, li mizgeftê radizan. Ji heladê de talûkak, nîvtalûkak şirkê hebû. Medîne ji binî de Müslüman nebû. Qismekî ensar Müslüman bû. Qismê de hîn müşrik bûn. Yani her kelîkê got quwet ew ehlê şirkê li ku bidiya dibû meyla xwe bi bal wê ve danyana. Ya muhîm jî li bajêr hîn qebîlak Yahudiya ya mezin hebû. Qebîla Qureyza hebû. 705 çekdarê qebîla Qureyza hebûn. Qebîla Qureyza heger ev peyman xira bikira, bi rastî jî ji bo Medînê ne gelek baş bû. Ji ber wê dibe çaxa Resûlê Xweda ev qasid çû xeber jê re bir gelekî mehzûn bû. Bes ji bo rastbûna vê xeberê bişopîne dibe eshabê xwe kom kir.
وان شویری گو قاصدک اشترفی کاب بن اسد دهاتیه دبیجه اسد کاب بن اسد پیمانه خو خرا کریه کاغذا پیمانه جی قطان دیه خصیه جمره تبلیغ بکه اون چی دبیجن اصحابی وی دبیجه یا رسول الله یا باش امجی هنه کرم بکابره روب رو هفدیتنه بکن رسول خدا صلی الله علیه و سلم رادبه جناوا اصحاب خو هناك بقاستي دشينا جم كاب بن اسد جناوا اصحاب خو سعد بن عباده وسعد بن معاذ دشينا وعبد الله بن رواحه اوانا her yek seroki kabila xabu u ensari abun çima çünkü kabila Qureyza di serdama cehalet de müttefik zariye evsiya bun avana ji evsi bun Peygamber aleyhissalatu vesselam ensar şanda bağın çünkü muhacir şual Medine mevan bun u tu hezu kuvvet avan tuna bu u Yahudi belki çeçe hevdu ned nasin jiberweji Resulü Xuda rabu ev her sekas şandın Yahudi çima yani Qureyza ji arteşa şirkere çima muhim bu çünkü jibo arteşa şirke ve Yahudiye Qureyza çek u silah bikarban ya çawa iro çek u silahı heri modern deste kavme lanet kir Yahudiya deye duye serdem edeci dibe çek u silahı da Arabistan diye heri modern deste Yahudiya da bu erzak ve tedarik bikrana çünkü o ye erd bun döndür kelhavan da de piyevan da gelek erzak bu gelek xwarin bu yadı mijara abori askeri ve ticari de ve alikariya arteşa şirke bikra ya çaremin ve akhbar hundur bajir roj broj saat saat ve düşmün je agahdar bikra yani arteşa şirke akhbar hundur Medine ve dem bedem agahdar bikra duy serdem edeci ve hemu serdemade agahdariye revşa düşmün neviye zafereye evjiş bu arteşa şirke kareki gelek baş bu Resulü Xuda sallallahu aleyhi ve sellem ji avana tev dizani ev siyaseta arteşa şirke jinezde dişopandu vakıfi ve siyaseti bu Resulü Xuda ev her se sahabe xo Sa'd bin Ubade Sa'd bin Muaz ve Abdullah bin Ravaha şan ba Ka'b bin Sa'd Ka'b bin Esed mezne kabila Qureyza دبي دما قودشن أول سعد بن معاذ غازي دشا مالا كعب بن أسد دبي جا أي كعب قاصدك هات خبرك جمر آني قالوا راسته يانا بوي تحقيقا خبري أم هاتنا ميفانيته كعب بن أسد دبي جا خبر راسته سعد بن معاذ تبكيت كدغيدة دبي جا نابينامه وده مانه سوزک هبو عهدک هبو پیمانک هبو مبوره سوزو پیمانک دانی بو چوا و هر حد شونا خود دبیجه اف خبر راسته تو هیچ نغماته دبیجه yani hatta do ve mukatayil ve peyman edikir ve mukatayi ve ahde edikir çibu yani çima vav peyman guhar hatta dibêje hingî tepkiya xwe zêde dike Sa'd bin Muaz ji Ka'b re dibêje ji berê de di derheqê we de dibêjin Yahudî qewmekî dirû xayîn û xapînok in me bawer nedikir demekî rast bira jî hûn wiha ne dibê Sa'd bin Muaz çaxa gojêr were dibêje nîqaş di navêna Ka'b û Sa'd bin Muaz derdikeve bes Sa'd bin Ubade müdahalet kedi beje buan ra nikaşe neke çünkü şu nikaşa vana ra valaya yego maqatayel peymane xwe neke di nikaşe de jî wê zorame bibe rad be her du saat vedgerin ba Resulê Xuda tab bes hevdû bê minnet dikin yani ew Ka'b bin Esed hevdû bê minnet dikin vedgerin ba Resulê Xuda Resulê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem دوی واری ده دماغو هر دو سادا و عبدالله بن رواحه برید که خب کمک اصحاب خود شوره یعنی
يد استشاري ده بهمو أصحابا ناس شيورا إيروجي مثلا لدولتك برسكريكا درت كفا هولي وزير سرك وزير دولته با وزيرات يعني جو جرد بجا bakanlar kurulu vanra istişare etke. Dua serdem edeji vezir hükümeti ki bun Resulü Xuda van dijvina vanra şeure avanaji her du sadu Abdullah bin Nawhaj ensar avun ye muhacir cihabun bes wan temin diket beje dama gohun hatin و هگر yani خبر راست به گو برا پیمان آخرا کربه دیسا parola که جوانا دبیجه دبی به parola برسوامن بدن yani هشکره نکن وی خانته دبی هر دو ساعت دما ودگرن جی رسول خدا صلی الله علیه و سلم را دبیجن عدل وقاره یا رسول الله عدل وقاره عدل وقاره و ورا بیراوه yani أصحابي رجعي بون أو يقول إخانات بوان راحت كرن هناك مشروك عامر بن حارث هات هن كومك صحابي زانا يه خطيب يه عالم رسول خدا خواست قو كابرا ورا زيان بفن با قومي خواست جبو قو تبليغ إسلامي بكن هيفي هيا سرد السيوان قومي من إيماني بي منها رسول خدا جي حفتي صحابي خوي نقانة تسليمي يكر والجيكي ناوي بعدل وقارة هاتنا شهید کرن اف جی صدما ایخانته بو رسول خدا جی هر دو ساده به پارول برسوا گو اف خبر راسته دان رسول خدا رسول خدا چاغا گو دنگی برسوا عدل و قاره بهیس فهم کرد قریزا ایخانت کریه yani ev xebera gohatiye qaside gohatiye raste bi dengekî bilind دبی تکبیر آنی پاشه رسول خدا صلی الله علیه و سلم جه اصحاب خواه یعنی اوی وزیر ای باقانلار قرولو گاند بیجین جواکا وزیرا جوان نگو گو yani ve haberi hatta hun garibin muhafaza bikin nehilin ev haber bela ve zubzu jibo go khushush nekava dile insanı go iman avan zayıf u jibo go منافق مورال مسلمان آخر نکن حتی اون قاربن و خبری و شرطی بگرن شخوا شونا سرا ام بکردید بین سر و شرطی بون ده تاریخ اسلامت گلک جیکیوی گرینگ هیا رسول خدا جی پر قیمت دایه چونکی کاری گو و شرطی کاری گو سر به حیبت آویجی هیا حکمت جیته ده هنه رسول خدا جی دوی خبری ده جه اصحاب خورا گو حتی اون قاربن و خبری و شرطی بگیرن تماشاوانین هجا باجار مدینه و اصحاب پیغمبر و اصحاب خواه براستی جی دروجنی زور زحمت ده در باسته بون شهلکه ده ارتشا شرکه شهلکه ده ایخانت هندور شهلکه ده هبونا منافقه شهلکه ده ازما آبوری یعنی اکونومیک سقنتی راستی اف هر یک جبو زافر آستنگی یک بو لپیشیا اهل ایمانی اف هر یک جبو ریادش زافری من موحد را وک قیده که بو وک زنجیره که بو دردیل سر درداجی منافق و ایخانتا یهودی قریزا چونکی وک استاد بدوع زمان سعید کردی رحم و راضی بونا خدال سر بجی دبیجه دبی بری دجمن دیار بون مقاومتا دجمن راجی گلگ راحت بو سهل بو بس دبی نها دجمن و شرطیه دجمن yani خو و شرطیه کرم کتیه هندور داری کرمه داریش داری به داری بهتر درزینه بهتر دشکینه افجارجی دجمن کتبو هندور داری جهندر بو دجمن یک قبیله قریزا بو یدیجی منافقی گو خشوش دخستنه دل اهل ایمانی اوانا هر یک لپیشیا ارتشا اسلامی جبو ریا دشی زافری براستی جی استنگی یک بو جبو امنیتا هندور باجر رسول خدا صلی الله علیه و سلم دبون قمانداریا سلامه بن سلامه ده دسود سواری yani mefrezak amade kır çünkü
emniyeta hundur bajir lazım e bu hata damın kirin. Dibin komandariya Zeyd bin Haris de jî sesit leşker ew ji bo asayişa hundur bajir amade kir. Zeyd bin Haris şîret kir. Gotu leşkerê xwe hûn kîjan neqeba gotê de meşiyan bi dengekî bilind tekbîra bînin. Çünkü dengê tekbîra ji bo ehlê îmanê moral û cesaret e, ji bo ehlê kufr û şirkê jî ji bo ehlê kufr û şirkê jî tirs e, xof e, tirsgirtin e. Resulê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem vî şeklî di nava artêşa xwe de wesîfe bela kirin. Her çend leşker kire mefrezak wesîfak dayê. Hinek ji bo dora xendeqê got nobet bigirin kirina nehtor. Hinek ji bo axbarê hundur bajêr bînin ve şirtî girtin. Çünkü axbarê hundur bajêr muhîm bû. Nexasim jî rewşa qebîla Qureyza û ya munafıqa ji bo got ji nêz de bişopîne Resulê Xweda. Hinek sahabê got net hatine nas kirin. Yani kesek bi Müslümantiya wan ne serwext bû. Müslümantiya wan İslam'a wan ne diyar bû ve şirtî bûn. Hinek ji wana jî Resulê Xweda amade kirin. Got îro mesela weke em bêjin istihbarat, muhaberatê dünyayê bi çi şekliye duê serdemê jî muhaberatek ya dewleta İslamê ya ciwan hebû kesekî ew nedinasîn Resulê Xweda ewana jî wesîfenî xusûsî da wan amade kirin. Me got bajarê Medînê di rojnî zor zehmet de derbas bû. Ji eshabê pêxember Hazretê Ebûbekir Xweda ji razî be vî warî de dibêje qasî me hesabê êrîşên Qureyza dikir duê roja xendeqê de meha qasî hesabê êrîşê artêşa şirkê nedikir. Yani digel artêşa şirkê bi 10,000 leşker meşiya bû hatibû ser me. Me bi qasî hesabê êrîşê Qureyza dikir, meha qasî hesabê êrîşê artêşa şirkê nedikir. Roja bê êrîş em derdiketin yani roja êrîş li me nedibû roja got bê êrîş ser me derbas bûba em derdiketin ser çiyayê sel û me hemd û pesindana Xweda dikir. Me digoya Rebbî îro jî xweşî ser me re derbas bû. Dewleta İslamê ya ciwan îro jî bê talûke rojek derbas kirin. Heta temaşevanên hêja min di hinek pirtûkê siyerê de xwend muheqeq temaşevanê me jî yê xwendinê hene dibêje ew rojê got Hazretê Ebûbekir dibêje em derketin ser çiyayê sel dibêje duan roja de Ebûbekir û Ömer derdiketin ser çiyayê sel şêlekê de yani nivîsnî hemd û pesindanê dinivîsandin şêlekê de jî hinek şer dinivîsandin ew şerê wan qismek jê di İbnî Hîşam û İbnî İshaqê de derbas dibe hê jî dibêje ser çiyayê sel ew şer nivîsandine. Resulê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem gelek casûsê malbata Qureyza ji bo bişopînin li nav Medînê danîn car car jî di nava nehtoran de asayîş nava nehtorên asayîşê û asiyên Qureyza de şer û pevçûn çêdibû. Yani bi tîrkevana davetine hev bi peyvû gotinê nerrê ji hev ra dikirin. Ev jî di nava artêşa Müslümana ew mefrezê got Resulê Xweda wan amade kiribû ji bo asayîşa hundur bajêr û Yahudiyê Qureyza de ev gengeşî ev nîqaş car car çêdibû. Şeladî de munafık ji bo xuşûşê têxin dilê ehlê îmanê ew jî neqeb bi neqeb digeriyan mal bi mal digeriyan diçûn nexasim cem însanê îmana wan zayîf îmana wan qels digot ka Muhammed yani peymana soza werin wê îran û Bîzans bibeyê we peyvê qelew dikirin
peyvê mezin dikirin ka îro hûn nemakarin herin destavê hûn nemakarin herin destmêca xwe bişkînin hûn nemakarin herin malê xwe hûn nema têr dixwin ji tirsa hûn nema zanin hûn ê çawerazin hûn ê erz û iyalê xwe zarokê xwe bi ku de bibin ka ew sos û peymanê got Muhemed dabû we kalkuman çima hûn dozê lê nakin nabêjne wî ya Muhemed te çima ji me re were digo yanî şêlekê de munafıqê di hundir Medîneyê de ji wan re jî roj xweş bibû firset bû firseta girîng ketibû destê wan berê li firsetek wiha digeriyan gocîkî zirav bidîtana tê êrîş dikirin îdî qulpek xalin ketibû destê wan ji bo êrîşkirina İslam û dewleta İslamê û ehlê îmanê di wê qulpa xalin de jî munafıqê Medînê êrîş dikirin ji xwe înşallah sohbetnî de yê pêşerojê de li ser zimanê wan Qur'an bersivê dide yani ev xuşuşê gotxistin dilê ehlê îmanê Qur'an bersiva wan xuşuşa û peyvê got dikirin di wê rojê de Qur'an hem peyvê wan di Qur'ana pîroz de meşpeyvê wan agahdar dike hem jî di wî warî de bersiva peyvê wan dide Resulê Xweda jî ew û eshabê xwe di wan rojê zor zehmet de şêlekê de bi hemd û pesindan hemda Xweda dikirin şêladê de jî bi sebr û sebat û bi qinyat û bi ezm û îrade û cesaretek mezin li pêşberî dijmin û li pêşberî hîle û fenê dijmin û li pêşberî propagandê şeytanî wekî çiya sexlem disekinin û li hêviya rehma Rebê xwe bûn. Temaşevanên hêja îro jî em hatin dawiya bernama xwe heta hevgîştina bernamakî de tengî û tehliya nebînin emanetê Xweda bin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.